Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 41. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Abdulezîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Rehma Xwedê li miriyê me teva bin. Hedîsa 121ê. Gora Rîza Rîza Riyadussalihînê hedîsa 121ê Ve an Ebî Zerrin radiyallahu anhu qal, ji Ebû Zer hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Qale lînnebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got me, ji min re hûlî got, La tehqîrenne minel me'rûfî şey'en welew en telqa exake bi wechin talîq. Tibbî xêra, tibbî tişta qenc kêm biçûk, kêm û biçûk nebîne. Nebîje ma ev çi tişt e? Ev kiryara heya qenc ma çi tişt e? Çi feyda wê bide me? We nebîje. Tibbî tişta kiryara qenc û biçûk û bêqîmet nebîne. Welew en telqa exake bi wechin talîq, welew ku te rûyê beşaş, rûyê geş û rûyê rûyê welî rûyê beşaş û rasta birayê xwe yê misilman jî bibî. Te birayê xwe yê misilman wa te rûyê birayê xwe yê misilman re bikenî, bi rûyê wî re beş bibeşişî. Ha, te bi rûyê beşaş, rûyê keyfxweş, rûyê geş û rasta birayê xwe yê misilman bêyî te wî keyfxweş û dilgeş bikî. Ev jî sedeqe ye. Çi qotişta qenc be wê kêm nebînin, wê pey bînin. Malum e mû tif pera nadib vê. Yanî rûyê ma beşaş be, rûyê ma kenûk be. Welî mû birayê xwe yê misilman re keyfxweş be, dilgeş be, rûgeş be. Ev ev jî qencîk e û vê jî biçûk nebînin. Tiştik belaş û xêra wê heyî. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kire Xwedê jê razî be, kitêba xwe de cih kiriye. Hedîsa 122. Hedîsa 122 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale, qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamberê Xwedê aleyhî salatu ve selam hûlî got. Kullu sulama minen nasi aleyhi sadaqatun kulle yewmin tatlu'u fihi şemsu. Çiqa roja ku roj tê de roj bide der. Çiqa roja ku roj ser de şeriqî, roj hatî der, roj derketî. Çiqa roja ku roj derkeve li ser her hestî û weselûkê misilmanekê Sedeqeyek wacib dibe. Yanî her hestî û weselek yê misilmanî yê însanî xêrik kirin li ser wacib dibe, li ser lazim dibe. Û çiqa roja ku roj bide der, yanî her roj. Vêje çawa ne ev heye, çawa ku sedeqa pey bîne, Te'dîlu beyne îthneynî sedeqetun. Ti navbeyna du mirova xweş bikî ev sedeqek e. Di dilê we jey maye, tu biçî sulho bikî, dilê we ley xweş bikî, pey xweş bikî û wê edawetê ji neqeba navbeyna we de rakî, ev sedeqek e. Ve tu'înu recule fî dabbetihî fetehmîluhu aleyha, Ti ji bo mesela em bêjî heywaneke însanî an hêstira wî, hespê wî, te ohrîkariya wî bikî, ew barê wî bar bikî, barê wî li heywana wî bar bikî. Bi ca zemanê me de çi? Te li ereba wî, tiştekî li ereba wî bar bikî, ohrîkariya wî bikî ji bo heywana wî, ji bo ew tişta ku lê siwar dibe, te lê siwar bikî û an jî barê wî bar bikî, ev sedeqetun, ev sedeqek e. Terfe'u lehu aleyha meta'ehu sedeqetun. Tu barê wî alîkariya wî bikî, bilind bikî ser em bijî pişta deva wî, pişta hêstira wî, pişta kerê wî, pişta hespê wî filan, ev sedeqek e. Wel kelîmetu teyîbetu sedeqetun. Ştexaliya xweş sedeqe ye. Ştexaliya xweş. Ştexaliya welî dilê insana pê xweş bibe, kelîme kelîmetê teyîbe. Yan jî. Zikrê Xwedê, kelîmatê teyîbe yanî tesbîhên Xwedê, mûjî Subhanallah, Elhamdulillah, La îlahe îllallah, Allahu Ekber vesaîre ev hemî ev sedeqe ne. Ve bi kulli xetwetin temşîha île selatî sedeqetun. Ji bo her gaveka te bavêjî bal mizgeftê ba. Tu biçî nimêjê, pênc nimêjên ferz, her govekê tu bavî jî bol vî vê niyetê va, vê hedefê va, ew jî sedeqek e. Her govik, her qedemik ji re sede ev sedeqek e ji te re. Ve tumîtu el-eza an-terîqî sedeqetun. Tu tiştik eziyetê bide însanan, însan pî narehet bibe ji ser rêya rakî û ew dera însan rûdinin tê yan tê re derbas dibin, tu ji wê de rakî, ev jî sedeqek e, xêrek e ji te re. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, her dika cih dane li kitêba xwe de. Ve rewahu Muslim eyda min rîwayetin an Aîşete radiyallahu anha. Vêca ev dîsa mana hedîsê yek e, vêca Muslim ji Îmamê Îmamê Muslim ji Îmamê Buxarî cudatir Ev îlawe he kiriye. Yanî ev beh ev qisme he li hedîsê zêde kiriye. Yanî neqla wî de ev zêdahiya he heye ya hedîsê dîsa Îmamê Muslim neqil kiriye min rîwayetin an Aîşete radiyallahu anha. Vêca ev hedîsa ne ji Ebû Hureyre ji diya me Aîşe neqil kiriye Îmamê Buxarî radiyallahu anha Xwedê ji diya me Aîşe razî be ji Îmamê Buxarî jî razî be. Qalet, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi we selleme. Min got Îmamê Buxarî, Îmamê Muslim. Xwedê ji her tê razî be lê ev hedîsê Muslim e. Qalet, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, got, diya me Ayşe dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Innehu xuliqa kullu însanin min benî Ademe ala sittîne ve thelathîmî'etî mafsilin, mafsalin. Her benî Ademik, yanî her însanik, Her benî beşerek hate xuliqandin, wicûda wî, bedena wî hate xuliqandin ser 360 wesela, 360 hestiyû wesela, yanî her insane insanekê de hestiyû şey, 300 û şey, 360 wesel hene, mafsal hene, mafsil, mafsal hene, wesel hene. Belê, Femen kebberallahe ve hemidallahe ve hellelallahe ve sebbehallahe ve estagferallahe kî Femen kebberallahe kî tekbîra Xwedê bîne yanî bêje Allahu Ekber Xwedê herî herî mezin e herî herî mezin e ji wî mezintir tinîn e ve hemidallahe hemd û sipasiya Xwedê bike ve hellelallahe tehlîla Xwedê bike bêje La îlahe îllallah ji bilî Xwedê Ti mebûdên, ti îlahên, ti xudanên bi heq tinîne ji bilî Xwedê. We sebbehallahe tesbîha Xwedê bike, bije Subhanallah dibê bêje. We stexferallahe îstixfar bike. Yanî telbehiya bexşandinê ji Xwedê bixwaze. Bije ya Rabbî ti min bibexşîne. Ya Rabbî ti min mexfîret bike. Gunhê min paqij bike. Gunhê min efû bike. Hûrî ji Xwedê bixwaze. We ezele heceran an terîqin nas, yanî kuçekê, berekê, kevirekê ji rêya insana bide alîkê. Yanî rêya insana paqij bike, xweş bike. Kevirekê, berekê. Ew şewketen, ew azmen yan jî strîkekê. Şewke yanî strîkê. Ew azmen yan jî hestîkê. Em jî hestîkê, kelaşê ketiye rêya insana de wê ji wê de bide der. An terîqin nas, ew emara bi me'rûfin yan jî hoydana însanan bike li ser tişta qenc, emra emrê bi me'rûf pey bîne û ew neha an munkerin yan jî men'a însanan bike ji tişta munker, ji tişta nebaş men'a însanan bike ji wa tiştê hûlî. Edede sittîne ve thelathîmî'etin vêjo vaye he çiqasê bike miqdara 360 Weselo, 660 weselû di wicûda insana, bedena insana de hene, vêca gura, gura wê ededê, gura wê êjmarê vo tiştê tiştê hûrî pey bîne, fe innehu yumsî yewmeîzin we qed zehzeha nefsehu anin nar, wê rojê yê li wî bibe êvar, ewî xweş agirê cehnemê dûr ê xistî, ewî xweş agirê cehnemê parastî yê lê bibe êvar. Belê dîsa belê me tercüme kir. Hedîsa 123 Hedîsa 123 gura rîza Riyadu Salihînê ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxemberê Xwedê hûlî gotî. Men gada ilel mescidi ew raha e'addallahu lehu fil cenneti nuzulan kullema gada ew rah. Men gada ilel mescidi kî sibehî biçe mizgeftê. Em jî nimêja mêja sibehê de biçe mizgeftê. Nexê kê biçe mizgeftê û ew raha yan jî yanî çi sibehî çi êvar. Çi sibehî raha Yanî çoyîna êvarê. Em jî mêja nîvro ya êvarê ya mexrebê ya eşayê ya sipê yanî sibehê û piştî nîvro. Ji ber ya nîvro piştî nîvro heçî biçe mizgeftê, mescidê, E'addallahu lehu fil cenneti nuzulen Xwedê ji bo wî ziyafetekê, zêwekê, ziyafetekê li cinetê de amade dike, hazir dike. Kullema gada ew raha. Çiqo biçû bê. Çiqo sibehî biçe yan pişt êndî ji ber ya nîvro biçe yan pişt nîvro biçe mizgeftê û bê her ji ber herî her çoyîn hatinekê va Xwedê jê re ziyafetekê li cinetê de amade dike, hazir dike. Ew xwe ziyafeta ji xwe re pey tîne. Belê. Wa an hedîsa 124 ê. Wa an Ebî Hureyrete, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be radiyallahu anh, qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh weseleme dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Ya nîsa'el muslîmat, la tuhqîrenne careten, la tuhqîrenne caretun li caretiha, Welew firsîne şatîn, ey yanî ya jinên misilmana, ey kevanyên misilmanan, jinên misilmanan, la tehqîrenne car caretun lî caretîha, bila tibî cîran ji cîranê xwe re kêm nebîne, bila tibî cîran ji cîranê xwe re tiştekê kêm nebîne, bila bidiwa. Mesela em ji firaxek xwarin çêker, mesela xwarinek çêker welî welî xerîb, welî cudatir ne xwarinên hirawî ra, bila mesela firaxekê bide cîranê xwe. Zarokê we hene, çevê we diminin lî bila yanî tibî tiştê kêm nebîne. Yanî ji cîranê xwe cîranê xwe ra bila tibî tiştê biçûk nebînê, kêm nebînê, ma bijî ma ev çi tişt e? Na mehtacî we pê nîne bila we neke. Welew firsîne şatin, welew ku pepikek pepikek yê heywanê jî be. Em bijî simika heywanê, pepikê heywanê. Hêca ser û pepik tinî ne. Ha pepikê em bijî heywanê şer jî kir, pepikên wê yanî Tirkî bijîn kelle paça. Em parçeyekî wê mesela pepikekî wê jî bide cîranê xwe, bixe firaxekê biçe av berde ser bide cîranê xwe bila welew wê qosê jî be bila qenco li cîrana kêm nebîne, biçûk nebîne. Yanî dîtina dinyayê ye. Hani mo welî mo bîra mo cîranê mo bê mo tiştekê bide wa ev xêr e. Ey jinên misilmana bila yek şewe tinê jî û qenciya cîrana kirina qenciya li cîrana bila biçûk nebîne û welew ku ev pepikekê heywanekê yê bizinekê yê mehîkekê jî be em jî rankê goştê mirîşkê jî be Ku çi be bila îkramî cîranê xwe bike. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa ha hem Buxarî û hem Muslîm neqil kirine. Hedîsek sehîh e. Hedîsa 125 ê. Hedîsa 125 ê Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqil kirin Xwedê jê razî be anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ewî jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye qal El Îmanu bid'un ve seb'ûne ew bid'un ve sittûne şu'beten feafdaluha qewluhu qewlu la îlahe îllallah ve ednaha îmatatul eza anit terîq vel heya'u şu'betun minel îman muttefequn aleyh. Dibêje Pêxemberê Xwedê Hûlî got, El îmanu bid'un ve seb'ûne ew bid'un ve sittûne şu'beten. Îman hefteh heftih û tiştik Şu'be ye. Yanî heftih û tiştik parçe ye. Îman heftih û tiştik parça hatiye amadekirin. Yanî hezar û çi mega çira mega hezar yanî heftih û tiştik parçe ye îman û ew bid'un we situne şu'beten yan jî vica rawî şek dike yanî rawî tereddud dike eceba pêxember Xwedê got heftih û tiştik yan got şêst û tiştik şu'be ye şu'be mana parçe ye. Qisme, Îman ev qas e, îman ne parçeyî tinêk e. Fe efdaluha qewlu la îlahe îllallah. Vêca efdaltirê va parça gotina la îlahe îllallahê ye. La îlahe îllallah. Mesela em bêjî însan bi azayê bedena xwe însan e. Mesela bi destê xwe însan e. Destê wî kêm be ew însan nêv nîv însan ke. Em bêjî çavê wî kûr be ew jî kêm însan ke. Em bêjî ne nekaribe biştexile bê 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 ziman be ew jî însanek nuqsan e. Yanî vêca îman jî welî ye. Îman heye ew bawerî ye. Vêca şubên wê hene, qismên wê hene, adayên wê hene. Weke çi? Weke kiryên kiryarên qenc. Weke meskirên pêxemberê xwe dihû dibêje, dibêje îman 70 û tiştik yan jî 60 û tiştik şube ye, parçe ye. Yani ev qa azayên îmanê hene. Em teşbîha îmanê bikî bi wicûdeke însan ava ev qa yanî parçeyên wê hene. Belê vêca efdaltirê û muhîmtirê va parça gotina La îlahe îllallah ye. Ew weke ruhê însanê ye, weke ruhê îmanê ye. La îlahe îllallah ji xwe pê wê pey nayê. We ednaha vêca kêmtirê va yanî biçûktirê va şubên îmanê, va parçên îmanê çi dişte? We îmatatul eza anit terîq. Paqijkirina tiştên eziyetê bide insanaş ser rêka, li ber sêhkar, ser ofka, tiştê ku mesela insan rûyn têra bên biçin, rûynin rûynin cih bibin, vêca tiştê eziyetê bidin insana mûş wê dê ji wê ji holê rake, ev jî parçeyek şa îmanê ye, vêca kêmtirê parça îmanê ev e. Wel-heya'u şu'betun minel-îman, Heya, fihêtî, fedîkirin, ew jî şu'beyek şa îmanê ye. Yanî çi tişt e fihêtî? Yanî mû bêje ez vê ev tişt ne tiştî babetê min e, ne munasib e ji bo min re. Ez mesela em bêjî hacî me, xoce me, alim im, mela me yan jî misilman im, sûfî me, riha me heye. Yanî ez Ji vê filan malbatê me welê bêjim û ez misilman im. Bêjim welê mû ji xwe re va tiştê hebînî pîşte li xwe va mû xwe ji neqenciya vede. Ji re dibêjin heya. Mû bî mesela pî rûyê ma muxeyer bibe, rûyê mû sor bibe, mû fihê bike ji tişta neqencî ev heya ev jî şubeyek şa îmanê ye, ev jî elametê îmanê ye. Muttefeqûn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kiriye cih danê kitêba xwe de. Hedîsa hezar û nexêr hedîsa 126ê Hedîsa 126ê gora rîza Riyadu Salihînê ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam hûlî got Raculun yemşî bi terîqin îştedde aleyhil ataşu Zelamek rêkê de diço. Rêwî bî, rêwengî bî, rêkê de diço. Vêca gelli gellik têhm bî. Yanî têhmbîna wî zêde bî. Zêde têhm bî. Yanî hewceyî ovê bî. Fewecede bî'ran fenezele fîha feşerîb. Bîrik dît. Bîrik an serhîncik bîrik dît, bîra ovê. Û fenezele fîha ço welî pepkên bîrê, pepkên serhîncê do ço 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 heta ço ko ovê û feşerîbe ova xwe vexwar tîr ov vexwar thumma xerace piştîngêş derket feîza kelbun yelhethu nêrî haşa seyk seykê tê hilhila wî ye nefes nef nefes Yanî nefesa xwe hiltîn û dêtîniş têhna gelî gelî têhn biye, ye'kulu thera minel ataş, ew qo têhn biye, ew oxo welî em bîjî şil, ew oxo pişkê şil ser rûyê ser keviyo ser hîncê ser keviyo bîrê ew ox dixor, ew qo têhn bibî, ew oxo şil dixor ji têhna. Feqale er-reculu leqed belexe hazel kelbe minel ataşi mislu lezî kane qed belexe minnî. Vêca zelam dilê wî mab wî sayê va. Vêca hûrî ji xwe re got, got, Çawa çawa ez têhm bibîm ji ber ya nuhû? Ev saye hejê ew qa têhm bîye. Ew têhmbîna zîde çawa li min peyda bîbî û ev vêca min ji hed bibîm, perîşan bibîm ji têhna, eha ev saye hejê ketiye wezîyetêk halik welî da. Qed belexe min fenezele l-bî'ra xwe berda bîrê de. Dîsa welê pepka de ço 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 heta binê bîrê, heta ku avê an binê binê ser hîncê femele'e xuffehu ma'en vêca solka xwe pêlava xwe solka xwe tijî av kir û thumme emsekehu bifîhî ew melîme divê bi her du destê xwe xwe bi keviya bîrê bigirta û heta Hilkişa ser ser. Keviya bîrê, ser devê bîrê. Vêca malê me solka xwe tijî av kir, kir devê xwe de. Pî devê xwe, pî didanê xwe solka xwe girt û bi her du destê xwe xwe bi dîwarê dîwarê bîrê girt û welî yanî hilkişa û heta xwe ser keviya ser keviya ser devê bîrê. Heta reqiye, heta derket ji bîrê. Feseqel kelbe û ewsa av da. Av da wî sayê, feşekerallahu lehu, Xwedê ev qenca wî qebîl kir jê. Xwedê ev qenca hîj gelek gelek qebîl kir. Xwedê yanî malîma qencîkirina li mexlûqatê Xwedê wê heşko qencîkirina li Xwedê bi xwe ye. Xwedê wê qenciyê welê qebîl dike heç wekî qencî li wî bi xwe hatî kirin. Malîma mû nûk dikevin ku qenciyê li Xwedê bike, mû ince kor be qenciyê mexlûqên Xwedê bike. Çi say be, çi mêrûkê be, çi yanî çi qo tişta zî ruh be. Feşekerallahu lehu fexefere lehu Xwedê ew qenca wî jê qebîl kir û ew bexşa ew efû kir, ew mexfîret kir û gunhên wî bexşand bexşand. Qalû ya Resûlallah we înne lena fîl behaîmî ecran Vêca sehabî man heyrî got ya Resûlê Xwedê qey qencîkirina li heywana jî ji bo me xêr e? Em heywanê bêdev û ezman. Em vêca qencî li wacîb ke ew jî ji bo me xêr e, feqale fî kullî kebîdin ratbetin ecrûn. Pêxemberê Xwedê got qencîkirina li her tişta zî-ruh, di ruh û can pê re heyî, ev sedeqe ye. Çi mêrûyekî be, çi em bîjî teyrikî be, çi heywanek mezin, biçûk çi be, çi qo tişta ku zî-ruh be, ruh pê re heye, ruh ser heyî, can ser heyî û jiyandar Ev qencîkirin xêr tê de heye. Belê. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim neqil kirine. We fî rîwayetin lil Buxarî. Vêca tiştek ya Muslim cudatir ferqa wê heyî vêca li kitêba Buxarî de tê cih dîtiye. Îmam Buxarî neqil kiriye. Feşekerallahu lehu fexefere lehu. Xwedê ew qenciya wî jê qebîl kir û ew bexşand, efû kir, feedxelehul cennete. Ew daxilî cinneta xwe kir. Ew yanî kir ehlê cinnetê, ew kir cinnetî. We fî rîwayetin lehuma, vêca dîsa rîwayetekê de yanî dîsa şibhî vê hedîsê her rîwayetekê de vêca hem Buxarî de hem Muslîm de cih girtî. Beynema kelbun yutîfu bi birekiyetin qed kade yeqtulhu'l ataşu. Beynema kelbun nêrî sakek yatîfu bi rekiyetin nêrî dûra devê bîrekê têw diçe. Devê bîrekê têw diçe qed kade yeqtulhu'l ataşu ha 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 ji têhna bimra. Yanî ne ha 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 ew yanî têhbîne ew bikuşte ha ha ji têhna bimra îz ra'ethu bexîyun mîn bexaya benî îsraîl hingê ra jinikek haşa li rêya neqenc da jinik haşa fahîşe tiştê ne tişê fahîşe tişê neqenc digira jinikek welî ji benî îsraîlya ew sa dît feneze'et mûqeha Yanî solka xwe, yanî pîlava xwe, solka xwe ji pê xwe derêxist, çû jê re av ji bîrê derêxist, anî ewsa av da, festeqet lehu bihî, bi wê solka xwe ewsa av da, feseqethu, yanî çû bê wê solka xwe av anî û ew bê pê wê solka xwe û pê wê avê ewsa av da, fegufire lehu leha biha bihî, Xwedê bi vê kiryara wê jinkê, bi vê emelê wê jinkê ew jinik Efû kir. Hal bûy hal ew e û hin kebair dikir. Yanî jinkê fahîşe bi rêya neqenciyê de bî, haşa zinaker bî welî jî Xwedê ew efû kir. Seb xotirê wê qenciyoya welî yanî biçûk ne gel tiştik muhîm ne te'b û ne eziyat û ne pere û ne biha yanî ew qencî kir çimku ev elametê Cewhera însanî ye. Dême em wê fêhm dikê ew însan, însanek xwedan yanî merhemet e, merhemeta wê, dilovaniya wê heye li derheqê mexlûqa de. Ev elametê wê ye. Bije Xwedê ser bi wê wê kiryara wê ew jinik bexşand, efû kir. Belê. Hedîsa 127. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Re'eytu leqed re'eytu raculen yeteqellebu fil cenneti fî şeceretin qeta'ha min zahri't terîqi kânet tu'zîl muslimîn. Dibêje Pêxemberê Xwedê, Leqed re'eytu raculen min zelamik dît. Wextê ez çûyîm Mi'rac, wextê Pêxemberê Xwedê çûyî Mi'racê. Yan jî li xewna xwe de min zelamek dît, yeteqellebu fil cennetî, li cennetê de keyf dikir, cennetê de diço û teht, li nav ni'metê Xwedê de diço diçot û diço û dihat. Keyfa xwe dikir. Ji bo çi? Sebebê wê çi bî? Bibî ehlê cennetê fî şeceretin qeta'aha mîn zahri terîq, ji bo çiqlê darekê. Em bijî çiqlê darekê dirêj bibî dirêj bibî xwe bî rêya insana rêya insana girtibî. Yanî çiqil vejo mesela barê insana lê diket, serê insana lê diket. Yanî diba mani'ê çoyînhatina we ya rehetî. Ha seb vejo ew çiqil birê pî doska xwe pî bivirê xwe pî em bijî Bi reka xwe ew çiqil birî, ew dar ji xwe lê rakir, di qina însan rehet rêya xwe de biçin bên. Belê. Ha. Kânet tu'zîl muslimîne. Vêca ew ew ê wî çiqilê darê eziyet dida misilmana, ew çiqilê darê birî, qusand û di qina însan rehet biçin bê, ser bi xotê wî qosê Xwedê ew kir cinnetî, kir ehlê cinnetê û li cinnetê de diçû dihat. Min însanêk welî dît. Rewahu Muslim ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye. Xwedê jê razî be. We fî rîwayetin rîwayetek dida. Vêca ev rîwayet dîsa ya Muslim e. Dibêje, Merre raculun bi ghusni şeceretin ala zahrî tarîqin Zelamek li rêkê de diça rasta çiqilik çiqilik yê darê hat rêya însana girtibî. Rêya însana yanî men'a însana dike rehet niko biçon behtana. Feqale wellahî leunehhiyenne haza anil muslimîn got bi Xwedê ez ê vê vî çiqilê her bibirim, ez ê eziyeta vê ji misilmana dûr bêxim, bila zerer nede însana. La yu'zîhim bi deqara eziyetê nede wa. Feed fe Udxilel cennete, feudxilel cennete, Xwedê jî seb xotirê vê niyeta wî ya baş, vê kiryara wî ya qenc, ew ê xist cenneta xwe de, ew daxilî cenneta xwe kir. We fî rîwayetin lehuma, vêca rîwayetekî ya hem Buxarî û hem Muslim, muşterek, yanî hem Muslim neqil kirî, qeyd kirî li kitêba xwe de, hem Îmamê Buxarî, Beynema raculun yemşî bitarîqin, zelamek rêkê de diçû. Rê de diço, rêkê de diço, wecede ğusna şewkin ala terîqî. Çiqilê, çiqilik yê stiriya stirîkê. Ev stirî stiriya reş an şîlanek an em bêjî tûtirik çiqilik yê stiriyê welî stiriyê wê heyîn li ser rê dît feexerehu ew da alîkê, da rexekê feşekerallahu lehu Xwedê ev qencî jê qebîl kir Û meqbûl dît, fexefere lehu, gunhê wî efû kir. Xwedê tiştê şoxilên hûrî bike nesîbê me. Xwedê gunhê me tev da efû mexfîret bike înşellah. Belê. Hedîsa 128 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Men tewedde'e fe ehsenel wudû'e, thumme etel cumu'ete, festeme'e we ensate gufire lehu ma beynehu we beynel cumu'eti we ziyadetu selâseti eyyâmin we men messel hasa feqed legâ Rewahû Muslim. Dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam, Men tewadda, kê destmêja xwe, kî destmêja xwe bigire. Fe ehsenel wudû, lê belê spehî bigire. Yanî bi adab û erkanê destmêjê, destmêja xwe spehî bigire. Û thumme etel cumu'ete, vêca piştî hingê biçe nimêja îniyê, nimûja, nimêja cum'ê, nimêja îniyê. Malûme mêr diçin xutbê, diçin nimêja îniyê. Festema'a, Vêca rûyne guhê xwe bide melayî, guhê xwe bide melê, guhê xwe bide seyda, guhê xwe bide waiz û xetîb. We ansata, guhê xwe vêca festema'a we ansata, vêca dengê xwe neke. Ne wey zemanê me mixabin em hinê nêrî rûdinine û hevdu re diştexilin ya bi telefonê dileyzin mixabin ev çêdibe. Mesela mû çi? Deqena mû guhê xwe bide xutbê, deqena mû birayê xwe yê misilman bibînin, deqena mû hal û ehwalê wan pirs bike, ji mû bê mû qencîkê li wan bike, mû ji ber vê diçe xutbê, ev vêca ne çi yanî yanî ha vê nake, vêca ev çi bike festema. Guhê xwe bide xutbê, guhê xwe bide wazê û we ansata guhê neştexile, Ğufire lehu ma beynehu we beynel cum'atî, Şu înya ji cum'a ji beriya wê heta wê cum'ê ew gunhên biçûk yên kirî hemî jê re tên bexşandin, hemî jê re tên efûkirin. We ziyadatu selasete eyyamin, sê roj zêdetir jî. Em bêjin heft û sisê de jî ve deh. Yanî gunhên wê deh roja yên biçûk jê re tê efûkirin. We men mesel hesa feqet lewa kî şujiya şujiya bileyze, kuçika bileyze, berka bileyze nava mizgeftê de tê me got berê qûm bî. Nava yanî binê mizgefta pêxemberê Xwedê ne hûlî mehfîr bîn, hesîr bîn, em bêjî berrik bîn. Tiştê welî nebîn, kuç bîn, efendim qûm bîn, vêca welî ser çond secde, vêca heçî bi wo bileyze, xwe bo tiştê welî mijûl bike, em bijî zemanê me, em bijî xwe bi nexşên gulkên berkê an jê mehfîlê mijûl be, yan jî bi telefona xwe bileyze, yan jî tiştikê bileyze, xwe mijûl bike, guhê wî ne xutbê be, feqet lexa ewî tiştik ebes kiriye, tiştik fuzûlî kiriye û xêrê wî Jê diçin xêrê wî jê kêm dibin, xêrê wî jê diwerin. Rewahu Muslim, ev hedîs ha Îmam Muslim neqil kiriye. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.